Belê temaşevanê neca weke hevkara min Nalîn jî gotî Tirkiye hilbijartinek li dû xwe hişt û parlamento êdî diyar bûye 600 parlamenter hatine hilbijartin. Cara ewil e ku hejmareke ew qasî zêde partiyên siyasî dikevin parlamentoyê. 16 partî li nava parlamentoyê êdî hene lê serokkomar nehatiye hilbijartin. Her kes di encamê de piçekî tam di van rojan de hewl didin bi ser xwe ve bên bê ka encameke çawa jê derketiye. Di vê navê de hem Erdogan hem jî Kiliçdaroglu carekî din dest bi bangeşeyê dikin. Proseya bangeşeyê dest pê kiriye heta 28 mehe ew ê berdewam bike. Hin revîze hene di bangeşeyê her duyan de jî hin revîze hene. Revîzeyên ku Erdogan li bernameya xwe dike biçûk in, mînîmal in. Lê revîzeyê ku Kiliçdaroglu di bernameya xwe de di propagandaya xwe dike Tiştên balkêş lê hene, bi taybetî du madeyên gelekî balkêş lê zêde bûne, yek ji wan meseleya koçberan e, yek ya din jî meseleya terorê ye. Di meseleyê koçberan de zimanê Kiliçdaroglu ji yê heta niha gelekî dûr ketiye, êdî dibêje rasterast dibêje em ê hemû koçberan li welatê wan vegerînin. Lê hêla din meseleya terorê jî Kurdan yekser eleqe dike, eleqedar dike ku HDP muhatabê vê pirsê ye. Niha ne diyar e bê ka wê encameke çawa jê derkeve bes Mêvanê me Profesor Doktor Ahmet Özer digel me ye. Çima Ahmet Özer? Profesor Ahmet Özer hem Kurd e, Kurdekî ji Wanê ye, li zanîngehê profesor e. Di heman demê de jî nêrînên wî, analîzên wî, tişt raporê ku ew amade dike ji hêla CHP'ê ve jî bi nêzîkahî ve têne şopandin. Guhê xwe didin wî. Tiştê ku ew bibêjin ji ber vê yekê di vê mijarê de girîng e. Mamoste tu bi xêr hatî. Nava xêrê de sax be. Encam jê derket. Ji parlamentoyê derket lê serokomar wê bête hilbijartin. Problem çi bû ku her kes hemû opozîsyon li bendê bû, hêviyek hebû ku Kiliçdaroglu bi ser bikeve. Lê bi ser neket û li hêla din Erdogan jî bi ser neket di gera yekemîn de. Kêmasiya CHP'ê çi bû, çi kêm hişt? Yanî du beş hene kêmasiyê de, yek li ser Ewan namzeta Kiliçdaroglu bû, li ser wî mixrik çêbibûn. Hineka digot bira ew bibe, hineka digot nebe, wê qazanc neke. Heta ew ortaxê wî hebû Îyî Partî, ew ji masê rabû, got bira Kiliçdaroglu nebe, ew nikare qazanc ke. Dîsa hat, lê îro jî derkete holê kî qedera milyonekî ewan seçmenê wana rey nedane Kiliçdaroglu. Baş e. Yanî berbijêr xelet bû tu dibêjî. Em yanî kesekî din bûya. Ya ya dudiya jî ya dudiya jî serê ser de zaten di holê de bû ku eger Sinan Ogan û Muharrem Înce ku ew ewî berda Reyê wana 50% kêmtir nebûna zaten tûra dudiya da wê bimana. Ê rey ew ê Sînan Ogan jî li wextê ku 50% zêdetir derket, 50 zêdetir derket, eva hilbijêrdin ev ma tûra dudiya da. Niha her kes li ser vê tûrê îşte wê Micadele Hesabê xwe ser wê yekê dike. Ser wê bike. Tiştekî gelekî girîng e, min behsa wê jî kir, Kiliçdaroglu heta niha di mesela Kurdan de tiştek negotibû, bes mesele bi navê terorê jî nexistibû bernameya xwe. Yanî temam digot em dijî terorê ne, lê tiştek ku niha dibêje piçekî fokusa her kesî dikêşe hêlekê din. Li hêla din mesele koçberan. Yanî nêzîkahiya ku Kiliçdaroglu niha ji bo koçberan nîşan dide ji aliyê gelek derdoran ve weke netewperestî yanî weke irqçilik bi nav dikin, dibêje bername guhertiye. Wê ew bandoreke çawa bike, bi taybetî mesela terorê li Kurdan, dengê HDP'ê û mesela koçberan? Niha eva Erdogan eva 21 sal e li ser text bû, li ser ewkê bû. 21 salî da jî gelek îşte hinek xelk pê aciz bûbûn. Qahir ekseriyeta Tirkiyê dixwast kî bira welgerek çêbe. Bona wî jî her kes hêvîdar bû ku Kiliçdaroglu wê qazanc ke. Lê belê ew nebû, heyal qirqlikekî mezin çêbû. Îcar Kiliçdaroglu 45% qazanc kir, Erdogan 49% nîv qazanc kir. Ev avantajek xiste destê Erdogan da. Ya dudiya jî Parlamentoyê jî dîsa ew Cumhur Îttifaqî pêşiya Millet Îttifaqî derket. Ew jî çoğunluk ewana qazanc kirin. Evan her du tişt avantaj kirin destê Erdogan da. Kiliçdaroglu û partiyê dinê niha ketine zorê ema îmkansız nîne. Ewana jî difikirin, şirove kirin, eceba me ku da qeyb kir, xeletî kir. Dev doran da du tişt derketine pêşiyê. Yek ew e kî Erdogan daîma got îşte behsa beka kir. Got îşte Kiliçdaroglu Qandîl wî destek dike. Çunkî HDP destek dike, HDP bi Qandîlê re ne. Hinek fotrafê wî, vîdeoyê wî nîşan kirin di mîtîngê xwe de falan fîlan. Evî tiştî li ser seçmenê milliyetçî muhafazakar bandor kir. Yek Karadenizê, yek İç Anadoluyê. Ya dudya ya dudya jî Erdogan li bona ewan tiştê dev dora da ewana dixwastin digotin kî ekonomî her tiştî wê berevlemîş bike. Bi angorê min jî ekonomî her tiştî ew nîne, berlemiş nake. Mamoste pirseke gelekî girîng heye. Niha 5% e dengê Sinan Oğan. Niha her kes li dû wê ye. Yanî ya rast bêhtir jî aliyê milet yanî bereya milet Cumhur Îtîfaqî ne bereya milet li dû wî ne ka em çawa qane bikin. Li hêla din 45% dengê ku Erdogan Kiliçdaroglu bi dest xistine jî dengê Kurdan di nav de diyar in. Ji Amedê dengê ku derketine zêdetir in ji yên Îzmirê. Yanî bajarên Bakurê Kurdistanê zêdetir ji dengdêrên Tirk û CHP'yî deng dane wan. Anha zimanê ku Kiliçdaroglu bi sernavê terorê bi nav dike, yanî polîtîkayên dewletê yên 80 sal lê vir ve ku problem mesela weke terorê bi nav dikirin tîne bîra xelkê. Ew ne guleyeke ku CHP bera lingê xwe dide. Yanî niha wira de astengî mezin heye. Kiliçdaroglu niha ew dizane mihtacî Sînan Ogan bû. Ez bi wî fikrî de nînim. Sînan Ongan 5% em bêjin qazanç kiriye ku Sînan Ogan sibê derbas bi cem Kiliçdaroglu jî ew seçmenê rey danê hemû nayne wê derê. Çunkî niha êdî her tişt li sifirê de dest pê dike. Wê herine ser sandiqê du hev hene. Yek Erdogan yek Kiliçdaroglu. Kê bixwaze wê rey bide wana. Belkî hinek jî biengirin qe neşine ser sandiqê. Çunkî ewnê hinek jî hebûn herdik begem nedikirin lema dane Sinan Ogan. Rêjeyeke zêde ye jî ê ku neçine ser sindoqê. Mesela di 10% neçûne 20% jî li ewan welatê Kurd lê dijîn ewana neçûne. Îca niha bandora yanî en astengî ew e kî Kiliçdaroglu alî kî İyi Partî û Sinan Ogan îşte ewana milliyetçî ne neteweperest in. Alî kî jî HDP en oya xurt en reyê xurt ewana dayî 70% 75% mesela Diyarbekirê rey jê ra derketin. Lê niha akîne difikirin. Reyê wê derê tabî kî sonuca vê seçimê bellî nake çunkî li dev dorê yê dinê yek Îstenbolê yê Îzmirê yê Anadoluyê daha zehf in. Ew jî dibêjin kî ewan yê HDP mecbûr in wê zaten oy rey bidine me em vana. Kes xema vê yekê nake yanî tiştê ku niha Kiliçdaroglu dibêje zimanê ku niha bi kar diîne kes lê nafikire ku ew ê dilê Kurdan bihêle. Yanî ewa xwe dibêje kî zaten Kurd ez çi bêjim jî wê rey bidine min, ewan ew ê qebûl kin, ew jî ketine zorê. Lê di nava dewletê de sankî tiştekî akîne hebû bira ewa seçima bi desteka Kurdan neyê qazançkirinê. Niha bi desteka milliyetçiya ya ewka wê were qazançkirinê ewa desteka alîkariya Kurda wê bimîne ya dudiya, sisiya, pûç be. A, çunkî Kurd wextê ku destek bikin qazanc ke ê daxwaziyê wan heye gerekî Kiliçdaroglu jî winî bîne holê bîne cî. Ê niha tiştekî usa derkete holê kî Kiliçdaroglu bi Kurd bi Kurdan na sankî wê Bi grûbeke biçûk ya bi 10% ewana rey didinê ewanayê wê neyne nîşankirinê. 50% kî ew 5 jî wê neyê. Ew jî belkî ancak 2-3 wê were. Ew jî bellî nîne yan qazanç ke qazanç neke, wê hem kurda jî aciz bike hem wana jî. Ez jî dibêjim kî gerek hine tişta temam dîsa bifikirin, xelqê ra pirs bike, wînî têxe referandumekî, hûn Erdogan dixwazin serî be yan naxwazin. Eger wînî rind bîne holê ez bawer kî exlebî xelq êdî naxwaze ku Erdogan li serî be. Yanî eva qerara daye seçmenê Tirkiyeyê gelê wî. Lê qerar nedaye kê were dewsa wî. Yanî bira Erdogan here ema bira Kiliçdaroglu were hê eva di qafê wî de mêjiyê wî de tam zelal nebûye. Ê Kiliçdaroglu jî Yani Tirkî de lafek heye, midyata işte pirince giderken evdeki bulgurdan olma. Yanî eger gelekî îşte saydo baydo bike walî walî here ez mixabil ditirsim kî 40% jî nikare hilde. Yanî gerekî çunkî Erdogan anî 49 nîva da çima sekinî ku 49 nîva 50 qazanc kira meşruiyeta wî wê tartışmalî biya. Niha dixwaze hinekî reyê xwe zêde bike 50 sisiya çara 50 qazanc ke sibê destûrê işte degişke sibê bêje ez xurt hatime ser text vesaire. Bona wî yanî qazançkirin qeybkirin jî ewan ewka da orana da muhîm e. Ewî jî gerekî dest bernede yanî. Belê gelekî spasî te dikim.